Li bajarê Amedê pêşengeha zêrkeran hat li darxistin. Ji aliyê jora zêrkerên Amedê ve bi beşdariya kampanyayên zêrkeran pêşengeh vebû. Di pêşengehê de zêrker bi modelên nû ên zêr amade bûn. Armanca vekirina pêşengehê jî wisa dest nîşan kirin ku dixwazin modelên ku ji aliyê hosteyên zêrkeran ve hatine çêkirin bidin nasîne. Li vê derê bi tona em dikare hesab bikin zêrê ku en qîmetli em ê baş, pırlanta, elmas, değera wî nayê hesab kirin yani bi pera. Van firmayê mezin van malê xwe giş bi uçaxa anîne vê derê. Ew ê giş ana didin cî didin wî. Ziyaretçî ji her derê werin, ji alî Kurdistanê jê werin, ji alî İranê jê werin. Güneydoğu komple esnafê wê derê davet kiriye ew ê pir qelebalık çêbive ji me re zenginîkî pir mezin e ji bo memleketê me ji bo şeherê me bajarê me ji pir faydekî mezin ew ê çêbive. Pêncî kampanya û 7000 zêrker û zêrfiroş beşdarî pêşengehê bûn. Her hoste li ber dezgehê xwe modelên xwe dan nasîn. Zêrfiroşên dervî bajarê Amedê û dervî Tirkiye hatibûn jî danûstendinên xwe kirin. Giranbûna wan işçilikê wan normalin. Modelê wan rindin spehîne. Her model diçin vêga modelê vir mizaf bêgen kir spehîne sıkıntı tune. سرdaxwaziya sendîka zêrengirêt Amedê em daxwaz kirîn em ji Duhokê hatîne sendîka Duhokê zêrengirêt Duhokê û em hatîne bişarket gel sendîka vêrê da bikin pê pêşangehê sehkene zêrî modelêt nî hatîne modelêt baş hatîne û her sal her cara çê bit em müşarket kirin têne nav vê pêşangehê. Di pêşengehê de modelên balkêşî hebûn. Yek ji wan pelavên jin ên ajî zêr hatibû çêkirin, dizbiyên zêr û gerdanî, guhar û bazina ku beriya niha 12500 salan bi modelên cuda hatine çêkirin bûn. Pêşengeh wê 4 rojan bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.